Derketina Gula Nergizê bi yek ji nîşanên hatina biharê tê de nas kirin. Ji 10,000 binên nêrgizan dest pê kiriye, nûkê jî xudanên 10 milyon binên nêrgizan e. Devera Bablu, xwedî axeka guncay û seqeka sar û deverek çiyayî ye. Ev cih, bi ciheke gelek jihatî ji bûyî çandin û şînbûna nêrgizan tê te hejmartin. Li nava van hewdikan da, çendîn cure nêrgizên balkêş û bêhin xweş û nav û deng hene. Xwa dirûkê derece êke bû nêrgîza, xwasaten ya vê menteqê bi menteqa Bablu dibêjinî, me ji 10,000 binê nêrgîza dest pê kiriye û me sal bû salê dest bi zêdehiyê kiriye û heta nûke geştîne ji 10 milyon bina pêhil. Û ev nêrgîze yê ti siruştê Kurdistanê ne. Ne ku ew me ji derve înan anne ve bi xwasaten yê Kurdistanê ne. Ji ber ku li vê deverê bi milyonan nêrgiz hatine çandin, sala nevîstevala nêrgizan tê te kirin. Lêpar û îsal jî ji ber metirsiyên vayrusê koronayê vîstevan nehatiye kirin. Yek ji armancê zêdekirin û girîngî pêdana nêrgizan ew e, ew dixwazin gula nêrgizê weke guleka kurdî li cîhanê bidine nas kirin. Nav û dengiya van gulan jî li deverê belav bûye û ji derveya welatî jî xwasteka zêde li ser bidestxistina gula nêrgizan heye. Heyva 11 gula wê derkevet û me gele cor jî kêt heyn. Bes ya curêş xira cantir û bên xweştir ya kurdî ye. Heyva 11 derkevet heta heyva 5. Heyva 5 wê ve jî me newekê dî hey ew jî gula wên mînin. Ev bêhna ev nêrgîza bo rêhê jî dirist e, ew talebî jî ya ser hey. Gula wê can e, bêhna wê xweş e, gelekê talep kirî ji dewleta me wek diyarî ya bo firê kirî. Eşkevin dewera Kurdan viyaneka berçav li gel gula nêrgizê hebûye. Gelek caran jî di stranên gelerî û yên helbezvanan da hunermendan di stranên xwe da yara xeb gula nêrgizê wekandiye an ku şibhandiye. Nêrgizê nar ciwanî, zor gulê bêrîvanî. Nêrgizê nar ciwanî, zor gulê bêrîvanî. Gula nêrgizê ji bilî ku xwedî ciwaniyeka balkêş û bêhnek xweş e, et heman demê da başiyên xwe jî hene û ji bûyî aramkirina derûnî û çend mifandiyên tendurustî tê tebkarînan. Mes'ûd Mihemed, Kurdistan 24, Duhok.